Di dilê xwe de digot ka em dev ji şer berdin û em bibin birayê hev. Xwezî me hevdû nekuşta, lê min got tu yê bibêjî biner ji min tirsiya ha. Bira, ez ji wisa fikirî bûm, min jî ji xwe re digot, lê ez jî difikirîm ku jê ji te re bibêjim, tu bibêjî qey ez ji te tirsiyame. Piştî hinekî li hal û wexta hev pirsîn, qeregîtiran ka rabe em herin şikefta min. Şikefta qeregîtiraniya biçûk hebû, berê xwe dan wê şikeftê û hatin di wê şikeftê de rûniştin. Hemû laşê wan deşiya, nema dixwestin xwe tev bidin. Di şikeftê de dest bi sohbetek giran kirin, hîna nû dixwestin hev du nas bikin, serpiyatiyên xwe ji hev re digotin. Gava ku hev du nas kirin, bala xwe danê ku bi qasî misqalekê serpiyetiya wan ji hev nedûre. Her du jî li ber destê ap û amoj nemane û her dê jî li ber destê rekê reviyan e û bi çolan ketine. Heta di rengê şevê ketin sohbetê û devê xizineya qutiya di dil ji hev re vekirin. Paşê bedenê xwe teslîmê xewa şevê kirin. Pîtirêjên tavê re ji xewa şêrîn şiyar bûn. Siyabend got qeregîtiran, hele tu ji xwe re li vê felekê binir. Vê feleka bêbextê bê em du mêrxasê wisa xistine çi halî? Rast e bira, felek xayîn e, em li darê dinyayê sêwî û tengazdar kirine. Em ji hezkirina dê û bavan bêpar hiştine. û di zarokatiya me de barê jiyanê berdaye ser piyên me. Qeregîtiran, ez jî tîr û tevanê xwe li bikim, ez ê li erdê kim, erdê bi du ciyan kim, ez ê felekê xayîn jê bi xuya kim, ez ê bipirsim, bêka çima te dê û bavê min ji me stend? Em li ber destê ap û amojna hiştin. Ez ê vê çîroka û vê mersala xwe jê sewal bikim. Rast e tu mafdar î, divê em hesabê vê yekê jê sewal bikin. Di îca rabe em li vê felekê bêbext û xayîn bigerin. Her du heval, her du bira rabûn ji şikefta qeregîtiranê salê derketin derve. Hatin li hespên xwe siyar bûn û di wê zivistanê de bêyî ku zanibin cih û war, mewqî û meskenê felekê li ku ye, dan ser rêyekê û li wê çolê ji bona ku felekê bibînin û hesabê dê û bavê xwe jê bipirsin, geriyan. Piştî wextekê tiştek hatibû bîra qeregîtiranê salê vegeriya ser Siyabend û got: Birayê min, tu zanî divê em çi bikin? Bibêje bira, em ê çi bikin? Bi qasî ku min bihîstiye dibêjin salê carekê feleka bêbextê cihê ku roj jê helte û li wê derê dimîne. Loma ez dibêjim em vegerin berê xwe bidin cihê ku roj jê helte. Heger tiştekî wisa hebe zaf baş e. Em ê wê gavê bi hesanî xwe bigihînin felekê. Çima te di sêrî de negot? Nehatibû bîra min. Erê, em bi wê hêlê veherin, em ê ji vê gera me çêtir be. Deka em vegerin û berê xwe bidin cihê ku roj jê dertê û em ber bi wira veherin. Ji birçîna xurxura hundirê Siyabend û qeregîtiranê salê bû. Dibi ku du roj ku tişt nexwaribûn, li ser pişta hespên xwe bûn û ber bi cihê ku roj jê heltê ve dihatin. Bi derbekî rek geriyek pez bi ber çavên wan ketibû. Berê hespên xwe bi hêla wî geriyê pez ve rast kirin, wek gurê sibatê hatin ji nav pez re hiştin berxekê û ji wira veqetiyan. Bû lawya şivan û da pey wan. Ew li wî nesekinîn. Qey qismetê şivan jî dinyayê hilne hatibû. Piştî ku xwe gihandin ser avekê, ji ser pişta hespên xwe daketin, av vexwarin, hespê xwe av dan û berxê ku bi xwe re anîbû li wira serjêkirin û xwarin. Westiya bûn. Li wira tabetekî man Siyabend got: Qeregîtiran, bêje bira, ez dibêjim em ji xwe re şeva xwe li wira derbas bikin. Tu çêtir zanî keko. Dilê min jî hebû ku ji te re bibêjim em ji xwe re şeva xwe li wira derbas bikin. Lê te berî min got: Tu yê ji min bêtir bijî, emrê te jê min dirêjtir e.
و چاقا که ام بر روژ و هرن ویا لوی روژ و جوره وک ستاره که هیا ام شفا خواه دورادا در باس بکن و سبه دیسا ام رابن بریا خواه و هرن که ام رابن راهشتن گوشت برخی جبر وان مایه و خواه لگوری آوه گرتن و هاتن ناف زناری کود ناف وان ده شکفتک بچوکه بو لورا شفا خواه در باس کرن بشواقی را جخوا شیرین شیار بون دا کتن سر آوه سرچاوین خواه شوشتن و لتنشتا آوه خواه بردن هرده بگوشت برخی روژک بره که جخوا را هلانی بو تاشتی خواه کرن و رابون لحسبین خواه سوار بون و در کتن ری حتی بر نیورو لگل کسان راست نهاتن پشتی نیورو دیسا جکریک پزن راهشتن برخی که او بناف چاوین چیاوه هاتن دیسا حتی کل آوه که راست هاتن حسب خواه آواجوت بون هاتن لورا لسر پشتا حسبین خواه داکتن تیر آوه خوارن هر وسا حسبین خواه آفدان برخی که بخوره آنی بون سر جکرن قرگی ترانگوت سیابند کابسکنه از برخ بگرم و خوارن نکو تخمین دکم حتی هات نخواری از چه بکم ده تو زانی لی حبی کی دستین خوش زو بگره از برچی بومه بلا به قرگی تران برخ گرا ناوی وی قلاشت حوری وی درخست حور فاجی کر و گوشت هور کر و خست ناوا حور پاش اردا کو به قاسی مزن بون هور کلابو هنکی دن ودا و حوری تجی گوشت خسته فرشک دانی سردوی حوری کو گوشت خسته بویه آخلی دا هف آگر لسر ویغ خست سیابنجی سکنی بو لکرنین قرگ تران دنری و روژه سیابند خوارنه که حتی وی گاوه نخواره بو و ندیت بو دی سایس براکی خواه قرق تران ددیت و دخوار شف بسر وان و هات بو هر دو برایان بریاردان که وی شفه لوجهی شف در ببینن و بسبه را دیسا در کون ری و لفلکه بگرن بهویا که فلکه ببینن و حساب ناقیه لوان هاتیه جه بپرسن سری خواه آویتن خواه شفه